Li kempa Pınabera ya li bajaroka Arsalê hikûmeta Lübnanê dibêje dema vegera Pınaberên Sûrî hatiye. Em li vir bicih bûn, ez û zarokên xwe. Niha artêş hat û fermana hilweşandina xaniyê me kir. Dîma elkan ji zarokên xwe ji Sûriyê dema şerê navxweyî reviyane Lübnanê wê xaniyek demkî çêkiriye lê aniha ev jî hatiye xirakirin. Ew bû 5 sal e ez li vir dijim. Her sal me tiştek danî ser hev û din ku em ji xwe re bêjin ev malê me ye. Tiştek li paş nema. Tu tiştekî ku tu bêjî mal e. Rêxistinên alîkariyê dibêjin ji destpêka yekşemê vir de herî kêm 20 malên Pınaberan hatiye hilweşandin. Niha ez digel cîranê xwe de dijim. 4 zarokên min heye. Tevî min 5 kes. Sê melbet tevî tiştên xwe. Em nikarin ciyekî kirê bikin yan jî biçin yan jî tu tiştekî din bikin. Karbidestên artêşê li vê kempê berê du mehan agahdariya hilweşandina malan dane Pınaberan. Bo hinekan dem hatiye dayîn, Ev girêdayî biryara rayedarên Lubnanê ye. Ji bo me xwedî maltîkirinê em sipasdarin. Netewên yekbûyî welatên din û rejîm heye. Bi hev re bixebitin û em ê vegerin. Em amade ne ku vegerin. Em naxwazîn her û her li vir bimînin. Penabert xemdarin ku dibin konên ji dar û plastîkan de hatiye çêkirin de jiyana xwe bidomînin. Hikûmet tenê destûra vê yekê dide. Bêguman tirs heye, mirov ditirsin. Heta ku penaber serê xwe nekin binkunekê, heta her yek malbatek nekeve binkunekê, wê xof û xemên wan derbas nabin. Em bo siberojî ditirsin. Xwedî zane hin niha evê çi biryarên din bikarbînin. Niha em nikarin vegerin welatên xwe. Piraniya milyonekî Pınaberên Sûrî yên li Lübnanê dijîn bi vî rengî jiyana xwe didomînin. Biryara hikûmetê ya hilweşandina xanî û avahiyên Pınaberan yên li Rojhilata Lübnanê ew ê bibe sedema ku tenê 15,000 zarok bê mal û bê war bimînin.